Bajarê Wanê bi şînwarên dîrokî û jîngeha xwe bi nav û deng e. Ji van mînakan ya herî zêde berbiçav jî ev dêra ku di nava çiyan de hatiye avakirî ye. Navê vê dêra ku li hember behra Wanê hatiye çêkirin San Tomos e û li gundê Anzaka bajarokê Westanê ye. Ew ji navenda bajarê Wanê heştê ji bajarokê Westanê Ank û Gevaşê jî 40 kilometre dûr e. Li gor agahiyên dîrokî di sed sala yazdan da di dema Kraliyeta Vaspurakanê de hatiye avakirin. Li gor heman jêderê di sed sala şazdan da hatiye nûkirin. Ev dêr û derdorê wê her demsal bedewiyekê cuda radixe pêşberî mihvanên xwe. Komên çiyageran jî herî zêde serdana vê derê dikin. Pêşengê çiyageran Eşref Güçlü dibêje ku wan ji ber belavbûna vîrusa korona bi destûra taybet ji bajêr derketine û wiha behsa rêvingiya xwe kir. Daviya hefteyê rojê şemî an yekşemî berhev dibin. Koma me vê gavê em hejde libin. Rêvingiya me teqrîben 2 saaten dibikeşitin. Heta jora heta kilîse û çekemî kilîsê borin. Derê em ê borin. Çiyager piştî amadekariyan dest bi meşê kirin. Hin caran çiyageran bêhna xwe vedan û wêneyên xwe li gel vê jîngeha xweşik kişandin. Piştî demekê çiyager gihîştin dêra San Tomosê. Ele öyle em westiyan lebele em derdi serçiye din jî wane parkurek pir zor bu. İro baş bu yani. Nezika nif saat 40 dakika em meşayî îro. Her tiş pir xweş e. Laha wastane kilîsa San Thomas em hatin xwe bigerin. Em zehmane mal devî pandemî da bêhna matayîn bî me ji wan bêm çê xwe bigerin. Baş bî rojekî xweş e tav heye. Gel havalan hatin. والله بهنا ما ذبلا فازح نواسيون بريد جات هاتم سبوي زح بوم يعني إيزانابي ام جاران تسنجه إيزاتر لها يزورتر سبوي لها باش بیان از نواستیم. Li gor çavkaniyên dîrokî ev dêr herî zêde piştî dema jenosîda Ermeniyan da ku di sed sala 1915 da pêk hatibû zirar dîtiye. والله سان توماس جهك زح باش زح خوش منظره وجد جلك جنديه لحلقه لها پک باش نفکرنه لها حیوان خو ورکم آنینه دیوانی سبوی باش نکرنه Em vakta wana dibini em pir berdikevi pir tişkine başı bu jibo kültüra Ermeniya jî jibo kültüra Kurmanca jî jibo me jî em naxwazit tiştê wanî bivîne de bele inşallah hîn baş bibe duruma derê ne baş e. Hin çiyagerên ku piyên wan şil bûyî li ber agir gore û pêlavên xwe zuhakirin û li aliyê din jî stran gotin. Spî bûye eşte dûrim Wek hûn dibînin gelek dîtbariyekî gelek xweşik radixe ber çava aliyekê behra Wanê aliyekê jî befir hatiye û her tim jî ji xwe çiyager têne vê derê biharê jî û zivistanê jî Arif Aslan Dengê Amerîka Wan.